باژارê Stenbolê mazûvaniyê yek ji balkêştirîn festîvala ronahiyê kir ku li seranserê cîhanê li gelek bajaran hatiye lidarxistin heta îro û mêvanên xwe ber bi xaleke xeyal û kelecaniyê vebiriye. Xaleke ku ronahî û huner, destkarî û afrînerî digîje Hewlê. Festîvala ku ji hêla Zorlu Sentrê ve hat lidarxistin, yekem car li Welêt bajarê Stenbolê bi ronahiya xwe xemiland. Işık Festivalimizi Ev yekem carek û li Tirkiyê festîvaleke bi vî rengî tê lidarxistin. Armanca me ya ji vê ew e ku em li Tirkiye û li Stenbolê bi çalakiyên wiha rengîn bibin xaleke girîng û pêşengiya xebatên vî awayî bikin. Festîvala ronahiyê beriya vê derê li gelek welatên cîhanê ev bi salan ku li tê lidarxistin. Em jî ji pêşwazîkirina van berhemên hunerî gelekî şanaz in. ileri getirmek. Festîvala ku ji Amerîkayê heta bi Fransayê, ji Polonyayê heta bi Japonya û Libnanê, ji berhemên 22 hunermendên biyanî pêk tê, ji bo şêniyên ku serdana wê kirin, him bû pêlîstokek ku ber bi zaroktiya xwe ve çûn, him jî di şevereşka ronahiyê de ber bi fikr û xeyalan ve ketin rêwîtiyeke dûvedirêj beşdarên wê. Işıkla elde edilmiş Ronahî êdî di gelek hêlên jiyanê de li gelme ye. Di avahîsaziyê de, di hunerê de, em şaristaniya xwe li ser wê ava dikin. Ew êdî parçeyek ji me ye ku em pêk ve hev temam dikin. Berhemên 22 hunermendên li vê derê jî ku 16 welatan hatine û herkê bi hesasiyetekê hatine hilbijartin û bikêzkirin, dê vê giringiya ronahiyê û rola wê ya li ser me û hunera însanetiyê carek ketin raxeber çavan. Mirov careke din tê digîje bêronahiyê çendîn giringê di tunelên tariyên jiyanê de, davakirina şaristanî û hunera milatan de. Lewra ev festîval ji bilî derbazkirina kêliyeke bi kêf, dibe şahiyeke rengan û wergirtina deslatê ji destê tarîtiyê, biriya huner û ronahiyê. Alan Ciwan, Roda û Stenbol.